Bi xweşhalî ve ev e fetreka xweş e baran tên. Înşallah em jê bê bêher nebîn ji van barana jî. Her çend berî nûke destpêka wê geleka lawaz bû. Bi xweşhalî ve ev wan 24 demê borî de li Duhok senterê Duhokê 10 milîm barîne, li Zaxo 6 milîm, li Akirê 26 milîm, li Zawîte 11 milîm, li Mangêşkê 10 milîm, li Sêmêlê 5.5, li Derkarê 10, Batîfa 8, Baedrê 14, Berdereş 12, Dînarte 28, li Gerdesînê 12.5, Qesrûkê 22, Şêxan 21, Biçîlê 36. Gel da jî rejeka befrê hatî bara pitir ya li li Kanîmasê hatî 27 sentîmêt hatîn, li Amêdiyê 20 sentîm, li Sersinkê 14, Bamernê 10, Dêrelok 4, Zawîte êk û nîv, Mangêşkê du, Batîfa êk û Dînarte 4 sentîmêt befrêt hatîn. Anaya Xwedê ev feydiye dê berdewam bît evrika subehî li gelek devera dê baran hêtin menteqê çiyayî jî dê bîte befir. Roja teqrîben sêşembê ser çarşembê pêşbînî tê kirin şepaleka diya befirê bihêtin li seranserê parêzgeha Duhokê li xastan menteqê çiyayî û îhtimale senterê Duhokê jî befir bigirîtin. Pilên Germatiyê dê bi şêweyekê berçav hêne xwarê hêne bin jêr sifrê silîlûzî de. Em daxwaza ji hewlatiyê xwe bikin wan roja agehdar bin, haziriya xwe bikin ne ku ev şewbala bihêtin malê xwe, rêka xwe, seyarê xwe ya temîn bikin da ke nekevine çi metirsiya de.